Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser durustkirina behaneyan ji bo Tirkiyê û derxistina xwenîşandanan ji bo serbestberdana Abdullah Ocalan û di heman demê de binpêkirinên ku serê kaniyê Girê Spî têne encamdan ji berê xwe dime cem Xanim Esmehan Dawûd endama Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku li stûdyoyê bi min re ye. Xanim Esmehan tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Ez ê ji vîdyoyê dest pê bikim. Vîdyoya ku xwenîşandan hatine encamdan Ji bo serbestberdanê hevdem bûn li gel yekem salroj ku salek bi ser êrîşa Tirkiyeyê bo Serkaniyê derbas bû. Yanî di wir de pêwîst bû daxwaza çi bikin ew xwenîşandan eger ji bo Serêkaniyê bin Girê Spî û daxwaziya divê sereke çi bûn lê weke hate dîtin di vîdyoyê de daxwaza we bi tenê serbestberdana Abdullah Ocalan bû. Ev daxwaza we çi ziyanê dikênê? Belê mixabin ji xwe do salek derbas bû ser derbasbûna Tirka û ew murteziqê ceyş Sûrî li hundirê Serê Kaniyê û û berî wê jî 2018 de derbasbûna wan di Efrînê de. Mixabin serê teqrîba bû tev ê Efrînê teqrîba sê sal e û ê ê Serê Kaniyê jî ev salek. Binpêkirin nesekinîne, bil'ekis bêtir xerabtir bûne, xelk ji hemû aware bûne, xelk ji malê xwe derketine. Ev ku ev çekdarê ku gotê di dest datînin ser mal û milkê xelkê wekana di rapora wer de hat, fidyê ji xelkê dixwazin. Yanî astengînên ecêb ji xelkê re çêdikin, xelk newêrin vegerin mala xwe. Mixabin em dibînin heta niha ku PYD ku ev ew mehanê ku xistin destê Tirka ku pê derbasî hundirê Efrînê bûn û pê derbasî hundirê Serêkaniyê bûn, hîn wan mehana dixin destê wan de. Heta niha yek dewlet nikare ji Tirka re bêje çima hûn derbas bûne, ji ber ku Tirk dibêjin ino îrhabî wek ew dibêje ino pkk li hundirê Sûriyê û sloganê wan û sûretê risimê bilind dikin hemî isbat dikin ino vana pkk ne. Ew ev ev nîş ev pêşandanê ku ev muzaherê ku derdiketin bûn sebebê derbasbûna wan di Efrînê de tevlî em çi bêjin li ser Tirka di heqê qediya Kurdî de hindik e. Em zanin dewletek dadgêr e, dewletek dijmin e, naxwaze li em pak miletê Kurd malek miletê Kurd pêkeve. Lê em çi mehana dixin destê wan de bi van slogana û van çike van ev pêşandanê ku derdikevin. Yanî do do li Qamişlo, îro li Kobanê daxwaza serberdan yanî derketina Ew vîdyoya îro jî ya Qamişlo jî bû. Dubare bû li Qamişlo. Yanî evana ban dikin, ban Tirka dikin, dibê va em li vê dekênin, ew îtîfaqa ku Rûsa û Emerîkana gibi wer danî ino em 32 kîlometr em dûrî hidûd kevin, em dûrî hidûd neketine va em van in, wek ji wer dibêjin Emerîkan dixwazin di riya vê yekrêziya mala Kurdî de ji Tirkar isbat bikin ino evana ne PKK ne PYD ne, eşkere ban dikin ji Erdogan re dibê va em van in û em li vê dekênin wer li mex. Wer ev manatiqê Kurdî mayî dî ê din jî manin ê Dirbêsiyê û Amûdê û Dêrkê wer bi ban dike yanî bi tiştekî eşkere yê. Yanî wateya gotinê Xanim Esman ku ew kesên ku ji serê kaniyan ku PKK'ên ku hene derbider bûne hemû li Qamişlo, Kobanê, Dêrikê kom bûne yanî her sê cihan nîşane Tirka Wilo kirin ji Erdogan re. Erdogan ana wê eşkere bêje van muzahera van belga wê destê xwe xwe wê pêş Emerîkana ke wê bêva tu dibêjî Ji wan û Rûsar wê bêj no ala esas me îtîfaq kirî we PYD, pkk, pkk efwen we dûrî hidûd xistî va li Qamişlo ne. Va xebera ji mir din, va gotina ji mir dikin, va dibêjin va em li vê dekê ne. Daxwaza berdana Ocalan dikin. Em li vê dekê nayên xuyanîkirin wek muza wek muaradak erebî. Em tên xuyanîkirin wek muaradak Erdogan li hundirê Qamişlo. Berî ku em derbasê wir bi hûrgulî. Eger em bên ku rast e xwenîşandanê ji bo serbestberdana Abdullah Ocalan dikin. Gelo bi xwenîşandana kes tê serbestberdan yanî rast e mebest jê ew e? Na ebeden bi xwepêşandana û bi beyana û bi gotina tiştek çareser nabe. Gerek di van pêşandana de wextê derketana sûretê şehîdê ê Efrînê bilind kirana, ê Serê Kaniyê bilind kirana, malê xelkê ê gogwêrankirî bilind kiribana ya û daxwaz kiribana ku emn û eman li hundirê Serê Kaniyê çêbibe, xelk vegerin malê xwe, xelk vegerin ser mal û milkê xwe. Ne daxwaza berdana Ocalan, daxwaza berdana Ocalan, birêz Ocalan bi pêşandana nayê. Evana mehane ne, ez nizanim yanî wek ke inu meqsûd wilo dikin, mehana dixin destê Tirka de, inu va em li vê de kênin, werin ev menatiqê Kurdî manî jî werin bibin. Baş e destekê li pişt yê ku vê siyasetê bi cî dike ji ber Amerîka ve demeke dirêj e hewl dide PYD û pkk ji hev qut bike bêje pkk Rojavayê Kurdistanê nîne. Di vir de li hember siyaseta Amerîkî welatekî mezin zilhêzî cîhanê ku destêwerdayên tevaya welatan de dike yanî pkk wê karibe siyaseta Amerîkî feşelê pê bêne? Ji xwe Amerîkana rojekê tu sozê wilo sereke nedane dewleta Kurdî ji Kurdan re negotiye ez ji we dewleta Kurdî çêkim û ya ez ê ji we re parastina we bikim heta dawî. Ji berê de jî ji xwe wextê ku alîkariya wan dikir bi çeka û di wecihê DAIŞ de jî digotin ez alîkariya wan dikim miqabilî çeka û pera. Yanî rojekê negotî em dewleta Kurdî çêkin. Lê PYD pêr ferq nake yanî ev ê ev em heta wek me nebên PYD ew dest destê PKK di nav de jêr ne zehmet e ku tecawiza kê bike. Rokê berê xwe dide nîzamê, rokê berê xwe dide Îranê, rokê berê xwe dide Rûsya, rokê berê xwe dide Amerîka. Pêr ferq nake. Do jî do me dît li ser qenata Ronahî yek derketî ala esas ji bo serê kaniyê derketî ban dike ji destpêkê di wextê ku birêz Ocalan hatiye girtin û heta roja îro heme ev kes xelkê li vê dike ê tehalifê û ê Amerîkan û ê Rûs û hema dike xayîn dike xayînê çima xayîn in û çima Birêz Ocalan nayê berdan yanî gişî bi hevdû girê dide û tiştekî sebebek heqîqî tê tune yê ku berê xwe bide jê la berê xwe bide serê kanî bi astengiyê xelkê meşakilê xelkê berjewendiyê Amerîkana ne ne gelekî wilo li cem wan zeh yanî xurt in û karibin ji bo qediya Kurdî ew ji bo PYD xwe gelekî mijûl bikin pê ve. Berjewendiya ku heye heta karibe bi cîn bin ne gelek li eceleyê. Ê me te'del me tê. Ana wextê ku PYD derdikeve va pêşandana û Tirk bên li me xin, kes nikare men'ayê bike wek berî niha. Ew xwenîşandan çi ziyanê bi danûstandinên kurdî-kurdî dikin? Binpê dike. Binpêk dike. Yek ji îtîfaqa ru'ya siyasî wek dibêjin nerîna siyasî û divê em dewletê cîran bi wan re heval bin. Wextê ku tu li hundirê Qamişlo tu berê xwe didi Erdogan û tu tu xebera didi û tu gotina dikî û tu ji wan dibî va ez li vê dekê me û ez PKK me tu emeliyen binpêk dike. Ji xwe em yanî em nema zanin ne PYD nikare bike, ne destên jê xurtir henin, ne naxwaze bike lê emeliyen yanî çavdêr jî dibînin û siyasetmedar jî dibînin û xelkê ku muraqebe jî dikin dibînin û evaya Naxwaze yekrêziya mala kurdî bigihê serî. Bil'ekis binpê dike, em dibînin ro bi ro xerabtir dike, bi rotir tirs dikeve nav xelkê de, xelk ma ditirsin. Yanî em dibînin heta niha îro îro şixulê mehekê yanî propagandakê çê dikin nû tirk wê têkevê. Nê tirka an heta niha hîn negotî. Yanî malûmatê resenî ku ser îlamê negotine wê têkevê. Bes çima ji mesleha kê yê vê tirsê dixin nav xelkê de nû wê tirk bên hicûmî me bikin. Û di bin di bin siya sloganê wan û di bin çika çika wan de bi rastî cihekê mixabiniyê yê. Te'dêl miletê Kurd dike, te'dêl qediya Kurdî dike, te'dêl rêz yekrêziya Kurdî dike, te'dêl li li her tiştê ku gi dikaribe mafê miletê Kurd tê diçik biçespîne tê te'dêlê dike. Baş e, berî ku êrîş ser Efrînê were kirin heman ev sînaryo bû, xwepêşandan, slogan û bi dirustkirina behaneyan bû. Berî ku Efrîn û Girêspî ji werine ji dest dan heman sînaryo bû. Niha jî we dîsa dubare bû piştî salekê yanî rêkefte heman rêkeftê bêguman ev teqrîben nîzika heftiyekê ye ev xwenîşandan berdewam û dest pê kirine. Di vir de yanî egera dubare bûne wa sînaryoya Efrîn, Serêkaniyê, Girêspî li ser navçeyên din heye yan ew biryara Amerîkî ya ku dibêje heta saleke dî wê li navçeyê bimînê garantiyekê dê ango di rehetiyekê dê Wellahî garantiya sed ji sedî tune yî. Ji ber ku Amerîkana negotî em ê wê menع bikin. Amerîkî dibêjin heger ku gerek wilo neke piştî wê îtîfaqê û eger ku wilo kir em ê uqûbatê îqtîsadî deynin ser. Heger ku bajarê minî mayî jî çûn bera sed uqûbatê îqtîsadî deynin ser Erdogan. Bera hizba Erdogan biseqite. Bera dernekeve întîxat. Bera hizba wî nemîne. Ez ê çi fêdê bikim? Heger bajarê min û çikê min bajarê min û ew cihê minatiqê min ê kurdî ku manin ew jî ew ji murteziq ketênê û wek li serê kaniyê û Efrînê hat wilo li wan jî bê nana be bera ti uqûbatê iqtîsadî daneyên ser me çi fêdê ji uqûbatê iqtîsadî bikin. Amerîka nikare bibe rêgir heta ku pkk li hundirê Sûrî be heta ku van slogana ban ke kes nikare bibe rêgir û kes nikare men'a Tirka bike ku êrîşê minatiqê kurdî bike heger em kurd alîkariya xwe nekin. Xanim Esmahan rêkeftineke Amerîkî Tirkî heye. Ku wî wextî şer ragirtin weke dibêje agirbestek bû hudnek bû piştî wê Rûs Mane meşrût e. Rûsya û Tirkiya jî heye. Mane ew rêkeftin meşrût e. Ino divêt PKK ji 32 kîlometre dûrî hudûdê texe. Ê 10 kîlometre tune yê. Hundirê Qamişlo derdikevin slogana, hundirê Kobanê derdikevin slogana û derdikevin pêşandana. Bi şertê ku li ser îtîfaq kirin bi cî nehatiye. Ê ji ber wilo yanî wê bi Tirk wê wan Yani ew rêkeftin jî tu sûdê nadin. Ez ez dibêjim heger ku PYD bimîne ser van sloganê xwe û van pêşandanê xwe û van şiaratê xwe nî ku ban ke tu sûdê nade wê ew mentiqê me nî mayî jî ban wan dikin dibê werin van menatiqê mayî jî bibin. Baş e niha çare çi? Çareya herî bilez ku. Çareya bilez. Ji di çare di pirsiyar in. Çareya bilez ji bo rêgirîkirin li berdewambûna binpêkirina li serê kaniyê û Girê Spî ji ber grûpan jî bê hed binpêkirine. Heta dereceyekê kes rêgiriyê li wan nake. Çareseriya ji bo dirustkirina bihaneyan çi ji bo Tirkiye? Çareseriya a sereke divê mala yekrêziya mala kurdî cîbicî bibe ser şirûtê ku gil ser tefiqînin. Divê pkk li hundirê Sûriyê nemîne. Em ji xwe em nabên kadro dibên kadro ne ji tirkan ne ji qendîlê ne ji kû dekin. Ev kadro ku xel dibêjin li vê dekin divê ji hundirê ecnebî divê ji hundirê Sûrî derkevin. Divê kurd bibin yek, yek deng, yek helwest. Karibin rola xwe bilîzin, bigên mujtemeyê navdewletî, munezematê mujtema medenî, munezematê navdewletî dextê bikin ku ino divê Tirk mehanê xwe Tirk derbas nebin. Bil muqabil divê PYD jî van mehanê xwe, pêşandanê xwe, sloganê ku di hundirê Qamişlo ê ku xwe dixuyanî kirin û muaradak Tirkî yê, îşê me pê neketiyê, em muaradak Sûrî ne di hundirê Qamişlo de, divê sloganê me û pêşandanê me dîfaa xelkê Efrînê be, xelkê Efrînê vegerin malê xwe, va ser ser milkê xwe û divê ew lejna ku gi Encûmena Niştimanî Kurdî û Îtîlafê jî çê kir ji bo vegera xelkê divê bi erkê xwe xweşik rabe di riya Îtîlafê re û di riya Tirkar û li gor elaqatê wan ev binpêkirinana bisekinin û emanê çêkin ji xelkê re xelk vegerin ser mal û milkê xwe. Gelek spas ji bo xanim Esmehan Dawûd endama Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tu li gel min bûyî gelek spas.